Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ya, selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Hûn li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa jî Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî sûretê Beqera ayeta 224 e. Em ê înşallah dest pê bikin. Ev ayet di behsa wan kesa de ye ku dibê me sond xwariye ku em qenciyê nekin. Filan qenciyê, filan başiyê, filan tiştê xêrê em nakin. Heyra bika çima tu vê qenciyê nakê? Ê dibê ne min sond xwariye. Min gotiye wellahî ez nakim. Ma êdî ji bo ku te sond xwariye te gotiye ez nakim, êdî tê nekê. Di tişta qenc û baş de sonda xwe bişkêne. Kefaretê wê bida. Li ser qe mesela te gotiye ez wellahî ez vê qenciyê he nakim. Hingî sonda xwe bişkêne û wê qenciyê bike. Lê sonda ku ne pê gunehkarî bê. Te gotiye wellahî ez filan zulmê nakim. Ê tamam. Ha ez filan xirabiyê nakim. Ha di vir de sonda xwe bibe sêrî. Êdî Allah Teala dibê wela tec'alullaha urzaten li eymanikum. Allah nekine qewet ji sondê xwe re. Yani hûn bê wela Em ê zaf sonda bixwin û bi navê Allah Teala em ê sonda bixwin. Ê wela me bi navê Allah sond xwariya, ê na xwe êdî em sonda xwe naşikênin. Na. Ji bo wî got en teberrû we tetteqû we tuslîhû beyne nas. Hûn qenciyê bikin yan hûn teqwayiyê bikin yan hûn islahê nav însana de bikin. Ji bo wî got wilo sonda xwe nekine mane. Wela min sond xwariye ez qenciyê nakim, ez teqwayiyê nakim, ez islahê nav însana de nakim, ha sonda xwe ji bo wî vana çênekim. Hûn qenciyê bikin, hûn teqwayiyê bikin, hûn islahê nav însana de bikin, çêtir e ji we re ji wê sondê. Sonda xwe bişkêne û kefaretê wê bide. Wallahu semî'un elîm, Allah Teala gotinê we dibihîzê û bi hemû ef'alê we zanê. Beze cana em ê bê filan kes çima tu filan kes re xeber nadê dibê ne min sond xwariye ez pê re naştexim. Ê got pê re xeber nadê guneh e. Tu mecbûr î pê re biştexilî. Ha tu zulmek li ser te dewam nake. Ana ku ew zilam hê zulmê li te bike, neheqiyê li te bike, tu karê xwe jê bixêdinî. Lê an tu zulmeke wî li ser te nîne, carekê xetakek kiriya, tu bê wele êdî ez ê jê bixêdim heta hetayê pê re naştexilim ev çênabe. Pê re xeber bide, sonda xwe bişkêne û qenciyê bike. Yani. La yuaxizukumullahu billagwi fi eymanikum. Allah Teala li we nagire bi wan sondê we yî lexo ê pûç. Ew kîjan in? Ew ê gûlû hatine li ser ziman. Yani erê wallah na wala ez naçim, na wala ez naxwim, na wala ez filan tiştî nakim. Mesela ev sond li ser zimanê wî ya. Ev ketiye ser ziman de ne bi niyeta sondê vî tiştî dibêjê. Ji xwe wilo ketiye ser zimanê wî em ho pê gunehkar nabê û kefaret jî ji berê ne lazim e. Ji van re tê gotin sondê lexo yanî ê pûç. Welakin yuaxizukum Allah li we digirê Yanî we pê mesûl dike bîma kesebet qulûbukum ew ê ku we bi qelbê xwe yanî bi riza xwe bi qesden û bi zanebûn te gotiye wellahî ez filan tiştî nakim ê ku tu bikî tu pê gunehkar dibî. Ya divê ku tu kefaretê sonda xwe bidî kefaretê sonda xwe bide temam. Wallahu gafûrun Allah Teala efû dike wa sondê ku wilo ketine ser ziman lê ne bi niyet û qest hûn dibêjin Allah Teala wa efû dike û helîmun Allah Teala bêhna wî ye feraha yanî yê ku ceza heq bike jî zû bi zû ceza. Bela bi ser de naşênê, Allah Teala ezabê wî taxîr dike. De êdî zilamekî got sond xwaribê bê wellahî ez têkilî jina xwe nabim. Mêrik sond xwariye gotiye ez têkiliya cinsî bi jina xwe re nakim. Wellahî ez bi jina xwe re têkiliyê nakim. Zilamekî golo sond bixwe wê çawa bê? Îdî Allah Teala wê dibêje. Dibê lillezîne yu'lûne min nîsaîhim ji wan kesê ku ji pîrekê xwe re sond dixwin ku bê welam têkiliya cinsî bi wan re nakin. Ha ji wan re heye terabbusu arbaatî eşhurin em ê heta çar heyva li benda wan bin. Heta çar heyva muhlet. Ew zilamê ku qesem sond bike, sond bixwe bê wellahî ez bi jina xwe re têkiliya cinsî nakim, tişt nabe. Heta çar heyva me yê xwe lê kirin. Nekê bila nekê. Fe în faû heger vegeriyan ji wê sonda xwe yan jî di wî mudetî de yan piştî ku çar heyv xilas bûn û têkiliya cinsî bi jina xwe re kir, ji xwe fe înnellaha gafûrun, Allah Teala wê efû bike bi wê sonda ku kirî û zerar da pîrekê, înşallah wê Allah Teala efû bike, sonda xwe şikand ji bo tewbe kir û rehîmun, Allah Teala rehmê li wa bike. Lê got zêdeyî çar heyva yanî çar heyv derbas bûn û sonda xwe neşikand. Bi jina xwe re têkiliya cinsî neke, êdî ew jinik heqê wê heye ku dawa berdana xwe bike. Bê ez naberdim jî hakim wê wê jinikê jê dê bidê berdan. Yê bê ya tê sonda xwe bişkênê tê bi jina xwe re têkiliya cinsî bike yan na em ê wê ji te bidine berdan. Ê niha mehkema îslamê dewleta îslamê nîne ku jê bidê berdan êdî bila ê weliyê wê eqrebayê wê xwediyê wê pîrekê bila jê re bêjin me ev jinik me ji te da berdan. Ve în ezemû telaqa eger qesda telaqê kirin yanî ku em ê berdin tamam bila berdin. Sonda xwe neşkan êna xwe bila berdê. Fe innallaha semî'un alîm. Allah Teala hemû tiştî dibihîzê û bi hemû tiştî zanê. Yani piştî çar heyva ya wê vegerê ya wê berdê. Bê wala navegerim jî û naberdim jî çênabê. Mecbûr e yekê ji ba bikê. Ya tê sonda xwe bişkênê Ya na te wê jinikê birdê. De êdî pîrekeke ku hatibe berdan, piştî berdanê çiqasî ew ê bisekinê iddê xwe derbas kê nû wê herê mêrekî xwe bikê. Heta iddê xwe xilas nekê nikarê mêrekî bikê. Hema jina ku hate berdan bi dest xwe li nikarê herê mêrekî xwe êdî bikê. Dibê wel mutelleqatu pîrekê ku hatine berdan yeterebbasna bila bisekinin ew ê bisekinin yanî bila bisekinin bî enfusîhinna bi nefsa xwe yanî ji xwe ji nîkahê bidine sekinandin selasete quru'in heta sê qur'a yanî sê cara bikeve paqijiya de ew pîrek sê cara ji xwîna paqij bibe. û heyza bibînê, sê paqijiya bibînê. Ji xwe divê ku ew pîrek di heyza de newê berdan. Mêrikê ku jina xwe di heyza de berdê, çê nabê, bila lê vegerê. Haram e, guneh e. Heyza wê ku xilas bû û hê paqij bû ku dest nedayê de, bila êdî jina xwe di berdê bila berdê. Neqen ew paqijîkek. Niha di paqijiyê de berda, em ê bê ev yek. Dîsa bikeve heyza de dîsa paqijiyê bînê ev du paqijî. Dîsa bikeve heyza de dîsa paqijiyê bînê sê paqijî got dîtin îdî karê herî ji xwe re mêrekî bike. Wela yehillu lehunna a îdî ê pîreka goşbinî nekeve heyza de ew ê sê heyva sekinê. Pîrekê bi hemla iddê wê heta ku hemla xwe deynê. Ez ji te re bêjim pîreka ku mehr kiriya lê dest nedayê de ji xwe idde nîne. Yanî mêrik jina xwe berda a mehrkirî bû lê hê dest nedayê de. Yanî zew aniye me me lê nîkah kiriye hê me bûk nebiriya mala zavê hê zavê dest nedayê de ew mêrik bêje bê min jina xwe berdan temam. Jina xwe berdê bila berdê, ew jinik idda nakişêne, dîrek min karê herê mêrekî xwe dî bikê. Wela yehillu lehunna Ji wan re ne helal e en yektumna Çênabe ku ew pîrek veşêrin ma xelaqallahu fî erhamîhinna Tiştê ku Allah Teala di malzaroka wa de, di rehîma wa de, di rehma wa de xuliqandiye çênabe ku veşêrin. Yanî eger ew pîrek bi hemle bê çênabe ku hemlê xwe veşêrê. Yan ew pîrek di heyza de bê Çênavê ku heyzê xwe veşêrê. Bê Allah Teala çi di malzaroka wê de çê kiriya, heger kiribê heyza de, heger bi hemle kiribê, bi hemle hiştibê, dibê ku ne veşêrê. Bi virra bêjê, bê wela ez îney di heyza de ma. Deqena xwe zû bidê berdan yan iddê xwe zû xilas bikê. Wela heyzê min xilas bûn. Bila virra nekin. Bila neveşêrin. Kengî? In kunne yu'minne billahi vel yevmil ahirî. Heger îmana we bi Allah Teala û roja qiyametê hebe, naxwe bila vî tiştî neveşêrin. Erê, bila hîla nekin. Ve bu'uletuhunne mêrê vana eheqqu bi reddihinna. Bêtir layîq e ku li xwe vegerênê. Yanî pîreka ku hate berdan, heta di idda de bê mêrik lê vegerê, Bê ez dixwazim te li xwe vegerênim di idda de karê vegerênî û ya heq ew e. Pêmûn. Ji xwe ya layîq jî ew e ku zilamê wê wê li xwe vegerênê. Welew ne bi dilê jinikê jî bê. Gava mêrik bêje bê min tu li xwe vegerandî temam dîsa jina wî ya. Ne hewcê nîkaheke nû jî ya. Yanî di wî mudetê iddê de hê got pîrek sê heyzê wê û sê paqijî û sê heyzê wê derbas nebûbin, mêrik li jina xwe bê min tu li xwe vegerandî temam dîsa bû jina wî. Welew ne bi dilê jinikê jî bê. Lê bi şertê in aradu islahen. Aydî zilamê wa, mêrê wa bêhtir layîq e ku wa li xwe vegerênin, fî zalîke di vî zemanê seknê de, di zemanê iddê de, în aradu islahen, heger bi rastî jî niyeta wa islah bê. Vêga cana zilam heye divê ku niyeta wî zulm bê. Di mêzênê ku pîreka wî iddê wê li ber xilasekê ya, î dibê bisekine bi qestîka ez ê wê li xwe vegerênim, ez ê wê dîsa ên min bin nîkaha xwe, û rojekê di roja li cem mênê ez dest nadimê de û dîsa ez ê wê berdim. Ez ê wê dîsa berdim deqena iddekî dî jî bikişênê û êdî wilo idde li serê dûvdirêj dike. Niyeta wî zilamî xirab e. Hingî ev heram e guneh e. Heke bi rastî jî niyeta te ew e bi rastî got tu li wê li xwe vegerênê ser çav e. Heq heqê te ye wê li xwe vegerêne. Welehunne ji van mêrika re ji mêr re heye mislu lezî aleyhinna bê çiqasî hiqûq ji pîrekê re heqê pîrekê stû mêr de heye heqê zilam jî stû pîrekê de heye bil marûfî bil şerîetê li gorî şerîeta îslamê bi qencî bi edaletî mesele çi ye divê ku zilam heyat û jiyana xwe exlaqê xwe tebîetê xwe pê re xweş bike zirarê nediyê de muaşereke xweşik pê re bike û ji zilam re jî heqê zilam ji stû pîrekê de heye. Welîrrîcalî aleyhinne dereceh lê ji zilama re dereceke zêdetir li ser pîrekê heye ku çi ya? Yanî ku wacib e ku pîrek îtaata mêrê xwe bike yanî serokatiya wê malê Şivantiya wê, midûrtiya wê malê destê mêr de ye. Yanî mezinatî Allah Teala kiriye destê mêr de, nekiriye destê jinê de. Çênabe. Wê çawa di di dewletekê de, di daîrekê de, di şirketekê de, li ya li îşekî, li mektebekê, li daîrekê bê midûr çênabe, bê yonetîcî, bê rêveber çênabe. Di malê de jî midûrek lazim e, şivanek, yonetîciyek, hakimek lazim e. Mezinek lazim e, serokek lazim e. Çênabe ku di malê de jin û mêr her du bibine serok. Çênabe. Ma di mektebekê de du midûr, sê midûr hene? Ma di daîreke dewletê de dewlet du midûra, sê midûra çêdike? Na. Çima dewlet di daîrê xwe de du midûra çênake? Wextê ku du midûra di wê daîra xwe de çêke îşê dewletê nameşê. Lê çima dewleta xeyrî îslamî ya layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê radibe dibe pîrek jî di malê de ew jî weke zilam, ew jî midûr. Ew jî serok, ew jî mezin ya du serok di malê de çênabin. Ji wextê ku qanûnê beşerî bûne hakim û dibê pîrek jî bi serê xwe ya û pîrek jî midûreke di malê de, serokeke, êdî bêhtir şer û pevçûn di nava malê de çêdibin û bêhtir berdan çêdibê. Yanî va qanûna bêhtir zerar da pîreka. Wallahu ezîzun hekîm, Allah Teala di milkê xwe de serdest e û her tiştê wî bi hikmet e. Belê gelê temaşevan em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin bên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.